Li gelek deveran çekdarên daiş diyardek bi kar tîna ku mirovên zêndî li ser avahiyên bilind havêtin bi tuhmeta wê çendê ku kiryarên seksî zelamî digel zelamî dikirin yan ku el-lîwat. Bajarê Mosilê ji evê çendê bêbehir nebûye. Lê nêzîk Mizgefta Nûrî li Mosila kevin avahiyê rêveberiya xanenişînan bo havêtina mirovan hatibû bikarînan li serdemê çekdarên daiş. Bavê Mistefay ku êk ji hawlatiyên bajarê Mosilê ye bo Dengê Emerîka evê çendê piştrast ketin. Ji serbanî xelk tavêtine xarê û sêdaret dan. Ji serbanî tavêtin wekû mêzekê lê dikirin û destên wî girê dan û tavêtine xarê beriya DAIŞ'ê ev avahiyê temîn bû û hikûme li vêrê hebû. Her wesa dirêjahiya peyvên xwe de navbirî pitir behsê wê diyardê diketin ku li serdemê çekdarên daiş çawa xelk li ser avahiyan tavêtin. Carekê min gulê bû kesek li ser avahî havêt weke me gulê bûyî nemir. Çend pêngaveka çû dîv de hate gulebaran kirin. Eve me gulê bûye, me bi çav nedîtiye û tu dizanî êk bû êkê dî veguhêzît û hindek derdikevin rast û hindek jî ne rast. Serdemê DAIŞ'ê me bi asanî hatin û çûn li vê derê dikir, rêk neya girtîbû. Bi gorey lêdwanên Babê Mistefayî dayîne Dengê Emerîka ku li serdemê çekdarên daiş zêdetir ji 10 gencan li ser banê avahiyê rêveberiya xanenişînan li Mosila kevin hatine havêtin ji bal çekdarên daiş ve bi tuhmeta lîwatê. Kawa Omer Dengê Emerîka, Mosil.